Hêzên rejîmê û milîşiyên wê rojane bajar û bajarokên Sûriyê armanc dikin û sivîlan dikin qurbanî. Li vê barê çalakvanan ji Bakurê gundewarê Hemayê ragihandin got firokeyên rejîmê bi tundî avahiyên welatiyan li her du bajarê Hilfaya û Letamnî armanc kirin û bi sedema wan êrişan hejmarek ji sivîlan birîndar bûn. Heman çalakvanan danazanîn got berên leşkerî ji aliyê xwe ve bi mûşekên girad bargehên rejîmê li bajarokê Rebîa li gundewarê Hemayê topbaran kirin. Û di encamê de ziyanên maddî û canî di navrefên hêzên rejîmê û milîşiyên wê de rûdan. Di heman demê de çavdêran ji Bakurê gundewarê Lezqiyê diyar kirin got di dema hewildanên hêzên rejîmê û milîşiyên wê da her du gundên Terdîn û Hedadê li Çiyayê Kurdan kontrol bikin, şer di navbera wan û berên leşkerî de derket holê. Her wisa çavdêran anîn ziman got hêzên rejîmê bi avêştoka giran bajarokê Kebanê li Çiyayê Kurdan armanc kirin. Ji aliyekî din ve ji derên xwecihî ji bajarê Idlibê diyar kirin got firokeyên rejîmê yarîgeha xwecihî û derdora sekinşebabî li bajêr bi hejmarek êrişên esîmanî armanc kirin û bi sedema war êrişan sivîlek şehîd bû û hejmarek din jî ji sivîlan birîndar bûn. Her wisa hêzên rejîmê bajarokê Temeana li başûrê gundewarê Idlibê danber topan û li wir jî zirarên mezin gihîştin avahiyên welatiyan.